Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Xwişk û birayên ezîz, ev dersa me ya hevdehê ye ji Munebbihata Îbnu Hecerê Esqelanî. Çi tişte navê vê kitêbê bi timametî, Munebbihat alel Îsti'dad li Yewmil Me'ad. Muellifê wê, nivîskarê wê jî Îbnu Hecer Şihabuddîn Ehmed bin Elî bin Ehmed bin Elî El Esqelanî El Misrî El Şafi'î ye. Em gihabî rûperê suh û heftê ji dera em mayî tê em ê dest pê bikî. Wa an Uthmane radiyallahu anhu, ji Îmamê Usman radiyallahu anh hatiye neqilkirin, ennehu qal, hûlî gotiye fî qewlihi teala, derheqê vê ayeta Quranê de hûlî gotiye, Ve kane tehtehu kenzun lehuma ve kane ebuhuma salihun. Li bin wî dîwarê xwehrbûyî de wextê Mûsa aleyhîsselam û Xidir, Çayîn seyahetê, çayîn seferekê vêca rasta gundekê hatbîn, ew wî ehlê wî gundê ew nekirbîn mêhvan. Yanî xwarin nedabîn wa û alîkariya we nekirbîn, lê belê Xidir û Xidir dîtibî dîwarek Li wî gundê de dîwarek dîwarek xwehr bibî, ha ha xirab bibiya, vêca Rabê ew dîwar tamîr kir. Mûsa aleyhîsselam jê pirsî got, Ewa eva qedrê me negirt, xwarin jî nedan me, te çira ev dîwar pî ucret te rast kir, te tamîr kir? Heh, vêca behsa wî dîwarê kir, Wekane tehte tehtehu kenzun lehuma, vêca Xidir hikmeta vê jê re dibîje, yanî sebebê vê jê re dibîje, bîje li bin wî dîwarê va, Defîneyek ya wa her du zarokên biçûk, du zarokên biçûk li gundê de bîn. Defîneyek ya wa yanî ji bavê wa mayî, ji bo pîrê wa mayî li bin wî dîwarê de bî. Ve kane ebûhuma salîha, bavê wa jî însanek salih bî. Min va ez wî dîwarê, min xwest ewî dîwarê ji xwe re rast bikim heta ku mezin bibin wê defîna xwe derînin. Ji ber wî qasê me ew dîwar rast kir, seb xatirê wa her du zaroka. Qale, vêca Îmam Osman bîje, El kenzu lewhun min zehebin we aleyhi seb'etu asturin mektubun fî ihdaha. Ew defîne ne defîna zêra bî. Defîneyek mana wê çi ye? El kenz lewhu min zehebin. Ew defîne, mana wê defîne ew tişt ku tê de veşartî, lewheyek ji zêr bî. Lewheyek ji zêr hatî çê ji zêr bî we aleyhî seb'etu asturin li wê ser wê lewha zêr heft setir yanî heft rîzik nivîsî bîn. Mektûbun fî ihdaha li yek rîskê de hûlî digota, rîskiş wa hûlî bî, Ecîbtu limen arafel mewte we huwe yedheku. Eş wî dimnim heyrî ew ê ku mirinê nas dike, zanin zanin mirin heye lê welê jî dikene. Zanin zanin mirin pêşiya wî ye welê jî dikene. Wa ecîbtu limen erefe dunya faniyeten we huwe yerğebu fîha. Dîsa el wî dimnim heyrî, el wî dimnim ecîbê, ecîmayê ku Dinyayê nas dizane ku dinya fanî ye, dinya muweqet e, geçicî ye û digel wê qasê we huwe yerqebu fîha, dîsa rexbeta xwe dide dinyayê. Zane dinya fanî û muweqet û geçicî ye jî, welî jî rexbeta xwe dide dinyayê, birha xwe dide dinyayê, axireta xwe îhmal dike. Wa ecîbtu limen erefe enne l-umûre bil-eqdar we huwe yeqtemu lil-fewat. Ez dîsa li wî dimnim heyrî, ez dîsa li wî dimnim heyrî, li wî ecîb im, yanî wî ecîb dibînim, ew kesê ku zane îş hemî bi teqdîra Xwedê ne, yanî îş hemî bi teqdîra Xwedê ne, bi qedera Xwedê ne, we huwe yeqtemu lilfewat, dîsa xemê dikişîne, xem û xemê dikişîne ji bo wê tişta ku ji destê wî derdikeve, derketî, ji wê tişta ku ji destê wî derketî xema wê dikişîne, ez li wî dimnim heyrî. Wa ecîbtu limen erefe l-hîsab we huwe yecme'u malen. El wî dimnim heyrî hîsabê nas dike. Yanî zane hesab heye. Zane Xwedê wî bîne ber hesabê ji derzî heta yanî ji derzî heta tayî. Yanî her tiştê hesabê wî jî bipirse. Xwe te ji kû de dest xwe yê xistiye û te çawa îstîfade jî kiriye, te li kû de da xerc kiriye, yanî hesabê her hesaba her tiştê Xwedê jî bipirse, veca ew vê zane we huwe yecme'u malen, malê dinê dide hev, yanî halbukî yanî helal wiha hîsabûn we heram wiha îqabûn, malê dinê. Helalê wê tabi'e hesabî ye, hîsabî ye, yanî hesabê wê ji me bê pirsîn û heramê wê jî tabi'ê îqabê ye, yanî ezabê ezabê giran, ezabê mezin. Yanî heram ezab e û helal jî hîsab e. Wa ecîbtu lîmen arafe nara we huwe yuznîbu. El wî dimlim xeyrî bi weriya wî agirê cehenimê heye. Yanî zane agirê cehenimê heye welê jî gunha dike. El wî dimlim xeyrî. Wa ecîbtu lîmen arafe Allahe yeqînen. El wî dimlim xeyrî. El wî dimlim ecîmayê. Ew ê ku Xwedê nas dike kesîn bi qet'î Xwedê nas dike, we huwe yezkuru geyrehu, vêca zikrê hindê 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 dike. Yanî navê hindê tîne ser devê xwe. Navê hindê tîne ser devê xwe, navê Xwedê nanî ser devê xwe, el wî dibnim heyrî. Ve ecîbtu limen arafe l-cennete yeqînen ve huwe yesterîhu bid-dunya, el wî dibnim heyrî ew ê ku cennetê yanî qet'î cennetê nas dike. Qet'î yanî îmam cenete heye û zane ceneta Xwedê heye welî jî razî dibe bi dinyayê, bi dinyayê de rehet dike, bi dinyayê razî ye û ji axireta xwe re, ji ceneta xwe re naşixule. Wa ecîbtu lîmen erefe şeytane eduwen fe eta'ehu. Ez dîsa li wî dimlim heyrî ew ê ku şeytanî dijmin nas dike. Yanî zane, nas dike ku şeytan dijminê wî ye, fe eta'ehu welî jî îta'ya wî dike. El vo ensana dimna heyrî ser wê lewha zêr ev satrên he, ev rîskên he hatibî nivîsandin. Ve su'ile an Alî radiyallahu anhu ma ethqalu minel semai ve ma ewse'u minel ardî ve ma eğna minel behrî ve ma eşeddu minel hecerî ve ma eherru minel narî ve ma ebradu minel zemherîrî ve ma emerru minel summî. Ji Îmam Elî hat pirsîn, ji Îmam Elî pirsîn, gotin gelo ma ethqalu minel semai, çi tişte ji asîmana girantir, ji asîmana va stêr û heyv û va asîmanên ser me re çi tişte ji wê girantir, ve ma ewse'u minel ardî, çi tişte ji erdê firehtir, ji erdê rûyê erdê firehtir, ve ma exna minel behrî, çi tişte ji behrê tijîtir, ji behrê tijîtir, ve ma eşeddu minel hecerî, çi tişte ji bera û ji tehta hişktir, ji ber û tehta hişktir. Ve ma eherru minen narî, çi tişte ji êgir, ji agirî dijwartir. Çi tişte ji agirî dijwartir. Ve ma ebredu mine zemherîrî, çi tişte ji zemherîrê sartir, cemidîtir. Çi tişte ji zemherîrê cemidîtir. Ve ma emerru mine summî, çi tişte ji jehrê tehltir. Çi tişte ji jehrê tehltir. Ev tiştê heş Îmam Elî pirsîn, Feqale Elîyun radiyallahu anhu. Îmam Elî radiyallahu anhu dî got, El buhtanu alel beraya ethqelu mines semaî, Bêbextiya li kesê masûm, bêbextiya kesê bêguneh kirin ev ji asîmana girantir e. Gunhik welî giran e ji asîmana girantir. Bêbextiya li kesê mezlûm, kesê masûm bêguneh. Wel hequ ewse'u minel erdî, Heq û heqîqet firehtir e ji erdê. Heq, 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 heq û heqîqet firehtir e ji erdê. We qelbul qani'i egna minel behrî, Qelbê kesê çavtêr, qelbê yanî dilê kesê çavtêr û qenaet qenyatkar ji behrê dewlemendtir e, ji behrê tijîtir e. Qelbê wî ji behrê tijîtir e û yanî çavê wî ne li keda ti kesê ye. Ve qelbul qani'i egna minel behrî, Qelbê kesê qinyatkar û qenaetkar û çavtêr ji behrê têrtir e. Ve qelbul munafiqî eşeddu minel hecer, Qelbê kesê munafiq, dilê kesê munafiq ji kuça hişktir e. Ve sultanul cairu eherru minen narî, Sultanê zalim, hukimdarê zalim, padîşahê zalim ji agir jî dijwartir e. Ji agirê agirê ji agir jî agirê cehenemê jî dijwartir e. Wel ha yanî zerara wî pêtir dide însanan ji îgir dijwartir e. Wel hacetu îlel leîmî ebredu mine zemherîrî, Mehtaciya bal kesê netitişt va. Mehtaciya bal kesê leîm yê netitişt va, ebredu mine zemherîrî ji zemherîrê sartir e û ji zemherîrê sartir e. We sebru emerru mine summî sebir ji jehrê tehltir e. Sebir, sebirkirin ji jehrê tehltir e. We qîle. Holî jî hatiye gotin en-nemîmetu emerru mine-summî nemîme yanî fesadî jehr jehrê tehltir e. Fesadî fesadiya nav insana de jehrê tehltir e. Yanî xirabtir e. Ve qale nebiyyu aleyhisselam Pêxemberê Xweda aleyhisselam holî gotiye Ed-dunya daru men la dare leh ve malu men la male leh ve leha yecme'u men la eqle leh ve yeştegilu bi şehwetiha men la fehme leh ve aleyha yuaqibu men la ilme leh ve leha yehsudu men la lubbe leh ve leha yes'a men la yeqîne leh. Çi gotiye Pêxemberê Xweda aleyhisselatu vesselam Ed-dunya daru men la dare leh Dinya xaniyê kesê pêxanî ye, mala kesê bêmal e. Dinya mala kesê bêmal e, kesê ku ji mala dinya, ji mala axretê û ji qesrên axretê mehrûm, dinya mala wî, mala wa kesa ye û ew kes ji xwe re dinyayê dikin mal, ji xwe re dikin xanî. Çi tişt ew ê ku ji axretê bêbehr, ji xaniyê qesrên axretê bêbehr. Eddunya daru men la dare leh, dinya xaniyê kesê bêxanî ye, mala kesê bêmal e li axretê. We malu men la male leh, malê kesê bêmal e, mal yanî malê dinê, yanî keda kesê bêked e. We leha yecme'u men la eqle lehu, ji dinyayê re dide hev kesê bêaqil, kesê bêaqil ji dinyayê re dide hev. We yeştexilu bi şehwetiha men la fehme lehu, mijûl dibe bi şehweta wê, Lezetên wê, mijûl dibe bi şehwet û lezetên dinyayê, men la fehme lehu kesê ku bêfehm û bê bêaqil, bêfehm. We eleyha yuaqibu men la ilme lehu. Vêca ji bo dinyayê insana ciza dike, we eleyhi yuaqibu yanî ji bo wê, ji bo ji bo malê dinê, ji bo keda dinya insana ciza dike, men la ilme lehu kesê ku bêilm, Ilmê wî tune, yanî nezan, cahil. Weleha yehsudu men la lubbe lehu, ji bo dinyayê hesedê dibe, bêjîberiyê dibe kesê ku bêaqil û bêlub, bêlub mana aqil e. Weleha yes'a men la yeqîne lehu, ji bo dinyayê dişixule kesê ku yeqîna wî tune, yanî tewekula wî tune, tewekula wî tune, îmana wî zeîf, ew ji bo dinyayê xwe diêşîne. Wa an Cabir ibn Abdillah el-Ensarî radiyallahu anhu ji Cabirê kurê Abdullah Ensarî hate neqilkirin Xwedê jê razî be, an en-Nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme ennehu qal, ewî jî ji pêxemberê Xwedê seh kiriye ku pêxember hûlî gotiye, Ma zale yusînî Cibrîlu Cebraîlu aleyhisselam bil-carri hetta zanentu ennehu bil-cari hetta zanentu ennehu yec'aluhu warithan. Cebraîl aleyhîsselam vêca pêxember dibêje bêje Cebraîl aleyhîsselam hewqa tewsiya cîran cîranê li min kir hewqa tewsiya li cîranê li min kir me zan bir ku yê cîranî bike warisê cîranî min zan kir min got miheqeq yê warisê yê cîranî bike warisê cîranî hewqa tewsiya cîrana li min kir. Ve ma zale yusînî bin nîsaî, hewqa tewsiya jinan min kir, yanî got qedrê jinan bigirin, wa dilê wan neşkênin, wa neheqiyê li wan nekin, hewqa tewsiya jinan min kir, heta zanentu ennehu se yuherrimu telaqehunne, welî welî tewsiya wan min kir heta min zan bir ku yê berdana wa heram bike, yê bijî heram e hûn jina berdî. Hûn piştî hûn zewicî, hûn we jina berdê me ev tirsa min yê min welî zan kir ku yê telaqa we û berdana we heram bike. Ve ma zale yusînî bil memlûkîne heta zanentu ennehu yec'elu lehum weqten yu'teqûne fîhî. Welî tewsiya ebda kûla yanî oqa tewsiya ebda kûla li memlûka li min kir welê welê heta min zan bir ku yê wextkê teyîn bike yê wextkê dêne li wê wextê de ebd hemî bên azadkirin ti ebd nemîne hemî bên azadkirin we ma zale yusînî bi sîwakî hewqa tewsiya miswakê yanî firçê firça dinana li min kir heta zanentu ennehu ferîdatun Welî welî min zan bir ku yê yanî yê farz a. Min welî zan kir ku farz a. Yanî miswak îstimal kirin, bikaranîna miswakê min zan kir ku farz a. Ve ma zale yusînî bis-selatî fil cemaetî, hewqa tewsiya nimêja bi cemaet li min kir, hewqa tewsiya nimêja li bi cemaet li min kir, heta zanentu ennehu la yuqbel la yeqbelullahu teala salaten illa fil cemaetî. Heta min zan bir ku Xwedê ti. nimêja bê cemaet qebîl nake. Min welî zan bir ku Xwedê nimêja bê cemaet qebîl nake. Welî min zan bir. Wa ma zale yusînî bi qiyamil leylî Hewqa tewsiya rabîna taet şêvê de li min kir, yanî taet yanî tehecud bo şêv rabe taetê Xwedê bike, bi Quranê bixwîne û bi ilm mijûl be, hewqa tewsiya li min kir qiyamul leyl, yanî şêv rabe taet bike, hewqa tewsiya li min kir heta zanentu ennehu la newme bil leylî Me heta min zan bir ku nexwe di vê şêvê de xew nebe. Hewqa tewsiya taetê şêvê li min kir. Ve ma zale yusînî bi zikrillahî, welî tewsiya zikrê Xwedê li min kir, tewsiya zikrê Xwedê welî li min kir, heta zanentu ennehu la yenfe'u qewlun illa bihî, welî heta min zan bir ku ti peyv, ti ştexalî feyde nade inciq bi zikir, inciq bi zikir, yanî serê her ştexaliyê de lazim e zikrê Xwedê hebe, welî min zan kir ti ştexalî feyde nade inciq bi zikrê Xwedê. Ve qale nebiyyu aleyhisselam, Pêxemberê Xweda aleyhisselam dîsa hûlî gotiye, Seb'etun la yunzaru la yanzuru ileyhimul xaliqu yewmel qiyameti ve la yuzekkîhim ve yudxiluhumun nar. Heft qismê insana hene roja qiyametê Xwedê li rûyê wan nanêre. Heft qismê insana hene roja qiyametê Xwedê li rûyê wan nanêre, wa paqij dernayêxe, yanî wa Gunhên gunhê wa paqij nake ji wa, gunhên wa ji wa nawerîne. Ve yudxiluhumun nar yê wa bêxe agirê cehnemê de. El fa'ilu wel mef'ulu bihî. Haşa ew kesê ku yanî fa'il û mef'ulun bih. Yanî mana wê çi ye? Yanî keşê kesê haşa emelê kiryarê qewmê Lut dike. Yanî haşa mêr bi mêra, jin mêr bi mêra re tiştê yanî zînayê bike yanî lîwatê lîwatê bike ew fi'l û kiryarê qewmê Lut yanî haşa mêr diçan rex mêra. Wel mef'ûlû bih mef'ûl fa'il û mef'ûl bih we nakihû biyedihî we nakihû biyedihî ew ê ku bi destê xwe şehweta xwe Yanî îstimnayê dike, îstimna yanî bi destê xwe bi xwe dileyze heta ku xwe tatmîn dike cinsen, cinsen, cinsî, cinsî xwe tatmîn dike. We nakihul behîmetî ew ê ku haşa zinayê bi heywana re dike. Yanî zinayê bi heywana re dike. We nakihul mer'etî mîn dubûrîha ew ê ku haşa diçe paşiya yanî Zin yanî ew ê dike li paşa jinê re temasa paşa jinê re jinê jinê dike. Nake xulman atê min dûbûrî ha bi paşiyê ve şûn ve diçe cem cem jin jinê. Welew kî jina wî jî be we nake xulman atê min dûbûrî ha wel cami'u beyne el mer'eti we ibnetiha yanî haşa jinkê û keça wê Vey vey ra her ku vey ra ra dibûrîne. Yanî hem haşa bi wê îşe bi diya wê dayê ketiye û hem jî bi keça wê tiye. Yanî her wiha ne keça wî bi xwe ye, keça yanî yanî nevisya wî ye. Nevisya wî ye. We zanî bi helîletê carihî ew ê ku zinayê jina cîranê xwe dike. Yanî bi zinayê jina cîranê xwe helala cîranê xwe re zinayê dike. Wel mu'zî carehu heta wel mu'zî carehu heta yel'enehu ew ê ku eziyetê dide cîranê xwe heta ku le'netê lê tîne. Eziyetê dide cîranê xwe heta ku welî wî têşîne heta ew cîran le'netê lê tîne. Xwedê li rûyê vananê re wa paqij wa paqij nake ji gunha û yê wa bixe agirê cehnemê de. Xwedê me muhafaza bike. Ve qale Nebiyyu sallallahu aleyhi ve selleme Pêxemberê Xwedê aleyhi salatu selam hûrî gotiye, Eş-şuhedâ'u seb'etun siwel meqtûlî fî sebîlillah Şehîd pê heft in, şehîd heft in ji xeynî yê rêya Xwedê de tê kuştin. Yanî ew şehîdê heqîqî li rêya Xwedê de tê kuştin, ji xeynî wî şehîd, şehîd, şehîd heft in, heft qismê şehîda hene. El mabtûnu şehîdun wel xerîqu şehîdun we sahîbu zatil cembî şehîdun wel met'ûnu şehîdun wel herîqu şehîdun wel meyyîtu tehtel hedmî şehîdun wel mer'etu letî matet anil wîladetî şehîdun. El mabtûn şehîdun ew ê ku bi zikêşê dimire. Bi zikêşê, zikê wî têşî têşî bi zikêşê dimire. Wel xerîqu şehîdun ew ê ku xeniqî dimire. Xeniqî li behrê de. Li ovê de xeniqî dimre, we sahîbu zatil cembî şehîdun, ewê ku bi weremê, werem zatul cemb, yanî ev mîloka xwe ya spî, bi mîloka xwe ya spî dimre, wel met'ûnu şehîdun, ewê ku hatî birîndar, yanî hatî birîndar, hatî birîndarkirin û welê xwîna wî çoyî çoyî heta emrê heta mirî, ew jî şehîd tê hesab, met'ûn. Wel herîqu şehîdun ew ê ku şewitî li xerîq li herîqê de şewate şewatê de şewitî ew jî şehîd e. Wel meyîtu tehtel hedmî şehîdun ew ê ku mayî bin dîwarkê de bin tiştek herifandî de bin tehtiyê de bin em bêjin hez hezkê de ew jî şehîd e. Wel mer'etu letî matet alel wîladetî şehîdun şehîdetun şehîdun. Şehîdetun ew jinka bi wîladetê yanî anîna zarokê mirî yanî ber anîna zarokê re mirî ew jin jî şehîd e. Ji xeynî wa şehîdê li herbê de himberî kofra emrê Xwedê dimirin û tên kuştin ji xeynî wa evên hecî hemî li hukmê şehîda de ne. Ve an Ibn Abbas radiyallahu anhuma ji Ibn Abbas radiyallahu anhuma hatiye Xwedê ji wî bo vê razî be hatiye neqilkirin gotiye hel hequn alel aqilî en la yextare seb'en ala seb'in Xwişk û birê min delal bila vê dê bisekine ev ser vê derhe bisekine heta derseke me ya din bimînin xêr û xweşiyê de.